Di baweriya min de xelk, raya giştî kurdî hinekî bêhêvî ye ji meseleyê danûstandina ku dest pê bike. Û eger dest pê bike jî di baweriya min de xelk carek di bêhêvî ye ku wê negihte encama. Sebaret bi mumaresatê ku kiryarê ku ciwanên şoreşger dikin, ew dibin rêgirek mezin li pêşiya mesela hîwara kurdî-kurdî. Û di bîr û baweriyê min de jî beşek ji esbabê ku ciwanên şoreşger yanî biryar tê dan ki herin van xerabiya bikin ji bo girê bigirin li pêşiya diyaloga kurdî-kurdî. PYD berî niha jî me behs kiriye û menzûma pkk bi giştî dîroka wa xalî ye, vala ye ji diyaloga bi kurdekî re bikin li her beşekî Kurdistanê. Wextê ku dikevin bin fişarê de Dibe ene kesê re tiştekî cidî çêbibe, di nerûyê ciwanê şoreşger herin ziyanên mezin bikin ji bo ku menexat û ecwa ne xweş bibin û ne baş bibin û carek dî diyalog dest pê neke. Ciwanên şoreşger beşek in ji wê menzûma ku Mezlûm Ebdê qiyada wê dike û bi talî Qendîl û pkk qiyada wê dike yanî Mezlûm Ebdê û menzûma way qiyadî bi tevayî a pkk wextê bixwazin karin hedekî ciwanê şoreşger deynin û karin ciwanê şoreşger hel bikin û nehêlin. Ciwanê şoreşger beşeke ew jî ji PYD'ê û hemû jî beş in ji PKK'ê. Ev ji sulbê bernamicê wayî, ji sulbê îdeolojiya wayî, ji sulbê karê wayî tiştê ku ciwanê şoreşger dike û ciwanê şoreşger ne ku ku ew îdîa dikin ku kes in winda ne û nizanin bê kî ne û kes in bê ew in lê ew nas dikin bê kî ne, rastî we cihê wa vedişêrin, wa dilithimînin, wa ew dikin ku tên va kiryarê xerab dikin, xelkê digirin û xetif dikin û bi kuştin didin û Baregeya disûtînin û hemû tiştê xerab dikin li deverê.